Niha ji we re behsa trafîkê dikim. Trafîka li Rojavayê Kurdistanê. Rê bi giştî, vê ji we re bêjim, bi giştî rê ne baş in. Nizanim otobanek yan jî otostradek di navbera Qamişlo û Dêrîkê de plan hatibû were çêkirin, çêbûye ên çênebûye, dest pê kirine lê kar hêdî hêdî diçe ji xwe ku baran jî bariyaye, berf bariyaye wê kar idî bi derengî keve. Hem berf, hem baran dibare, hem jî dinya gelekî sar e li Rojavayê Kurdistanê. Li bajarên Kobanê, Dirbêsiyê, Amûdê, Qamişlo heta bi Dêrîkê, Dêrîka Hemko yanî heta bi sînorê Başûrê Kurdistanê di van rojan de hejmarek bûyerên trafîkê yanî qezayên trafîkê çêbûne. Li ser hinek riyan jî astengiyên çûn û hatinê çêbûne yanî zehme ezme çêbûye, ezmeya çûn û hatinê çêbûye. Grafîkek me ji we re amade kiriye, vîdeolek amade kiriye. Hûn ê bibînin ji serê salê ve çend bûyerên trafîkê, qezayên trafîkê çêbûne. Li gorî Rêveberiya Trafîka Herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê di meha derbasbûyî de, di meha yekem de 105 qezayên trafîkê li Herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê çêbûne. Di encamê de jî heşt kesan canê xwe ji dest daye û hejmarek kesên din jî birîndar bûne. Ev li ku derê bû? Ev li herêma Cizîrê bû yanî li parêzgeha Hesekê. Sala derbasbûyî çend bûyerên trafîkê, çend qezayên trafîkê li herêma Rêveberiya Xweser ya Hesekê yan jî parêzgeha Hesekê çêbûbûn. Li gorî Rêveberiya Trafîkê ya Rêveberiya Xweser yan li Rojavayê Kurdistanê Sala derbasbûyî li hemû navçeyên Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê yanî li navçeyên Rêveberiya Xweser çend qezayên trafîkê çêbûne, 1099 qezayên trafîkê çêbûne, di encamê de 94 kesan canê xwe ji dest dane, mirine û Bi dehan kesên din jî birîndar bûne. Sedemên van bûyerên trafîkê, sedemên van qezayên trafîkê çi ne? Ez yek yek ji we re bêjim, girîng e temaşevanên hêja. Çi ji bo xelkê girîng e ev, çi jî ji bo şofêran, kesên ku otombîlan dajon yan jî şofêrtiyê dikin. Sedema yekem suret, lezatî bûye. Duyem, trafîka sor derbas kirine. Trafîka sor li hemû dinyayê xeta mirinê ye. Li vê derê jî ez gelek caran dibînim li Başûrê Kurdistanê trafîk yanî lamba sor e, te hew dît sayîq, şofêr lê da derbas bû. Qet ne xema wî ye. Ew dimire yan jî yê li hemberî wî dimire. Lê tu caran, tu caran trafîka sor dema ku we dît lamba sor e, lambê derbas nekin. Ne ji bo kesên ku otomobîlan dajon. Li vê derê meselen ez bi rastî ecêb dimînim. Ez dixwazim behsa vê mijarê bikim. Polîsê trafîkê li ber çavê wî lamba sor e, kesê ku li motor siwar bûye li lamba sor lê li lamba sor dixe diçe ez fêm nakim. Di kîjan qanûnê de li kîjan cihê dinyayê heye lamba sor be heqê motor e ku lamba sor derbas bike. Ev tiştekî entîke ye li vê derê ez dibînim. Li Cemel Rojavayê Kurdistanê jî dema ku we lamba sor dît bisekinin. Di di qanûna trafîkê de sekinandin, rawestandin hûn zanin çi ye? Çar teker gereke di cihê xwe de rawestin. Eger motor be her du motorên her du tekerên motor gereke bisekinin, rawestin, stop yanî. Tu caran nabe bilive. Ya din xerabiya riyan. Rê gelekî xerab in, ev jî dibe sebebek ku Bêguman xelk gelek gazinan ji xerabiya rê dike. Xerabiya rê jî dibe yek ji sedemên sereke yên çi? Yên çêbûna qezayên trafîkê. Tiştekî din jî heye. Zarok otomobîlê dajon. Zarokên kêmî 18 salî nabe otomobîlê bajon. Jixwe gelek kes sebebeke din jî heye belkî hûn li vir nabînin. Gelek kesên ku hene otomobîlê dajon bê şade ne. Yanî bê şada ajotinê ne. Bê şada ajotinê nabe kesek li pişt dîreksiyon rûne û otomobîlê bajo. Li vê derê ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê jî dibêjim gelekî girîng e. Ji bo we dibêjim kesên ku delîverî dikin bi motoran yan jî bi motorê, motorsîklêt diçin kar di navbera Kar û mal de çûn û hatinê dikin. Yan jî bi motor çûn û hatinê dikin. Dema ku we dît lamba sor e neçin. Polîsê trafîkê ji we re got biçin jî dîsa neçin. Ji ber ku gelek caran dema ku hûn li lamba sor didin hûn jiyana xwe dikin xeterê. Gelek kesî ji ber wê yekê mirine di wan qezayên. trafîkê de.